Çîrokên zindî ji trênê dadikevin ji bo bîranîna Wolfgang Borchert dûrbûn navê welatê min e. Li welatê xwe ez û dînazor di rojeke şîn de ji malzaroka axa welatê xwe çêbûn. Mîrza Mihemed hîn ji diya xwe newelidî bû. Zîha hîn di kaniya jiyanê de nehatibû kuştin û rengê çîbûnê sor nebûbû. Axa welêt bû devê Zîha, dînazor ne ma û welatê min çû wê dûrbûna ne rewa. Li odeya min a bi qasê welatê min teng û bi qasê gerdûnê fireh, çîrokên Wolfgang Borchers bûne şîşa trênê. Trên zikê berfê diçirîne û diçe şerê birçîbûnê. Ciwanên kuştî li ser şîşê dimeşin û çîrokên zindî ji trênê dadikevin. Çîrokên çîroknivîsê ciwan di balafira zemên de rêwî ne niha. Ji dîktatoriya pîr tên û diçin ciwaniya şên. Êşa tilîkên min dirije nav şahiya gotinan. Gotin berfê ji ser 26 salên Wolfgang radikin, sê heft sifir ji pişta salên wî re dikin balîf û Borchers dibe xortekî 2600 salî. Loma emrê dîktatoran mirineke dirêj e û emrê Wolfgang kimbûneke ji dirêjiyê giranbuhatir e. Welatê min ê ji salan pîrtir, rahiştiye netewa min a ji mirinê ciwantir û biriye bêcihiya dûr. Li dûrbûna welatê min melekekî barbar tilîka xwe dike kêr, datîne ser qirika xwe û gotinên mirî ji qirika min a jêkirî dirijin vê nêzîkbûnê. Gotinên min êdî di goristanan de hilnayên. Gotinên xwe dikim şalekî sor û bi ser rûyê welatê xwe werdikim. Bo welatê min rûyê xwe yê erjeng di eynika ezmên de nebîne û netirse. Lewra cihek tune li dinyayê da welatê min karîbe here li wê bisitire. Welatê ji ber tirsa rûyê xwe bireve li dinyayê tenê cihek dibîne jê re. Tevî fedî û gunehên xwe diçe di gunehkariya rûyê zarokên xwe de dinive. Welat li rûyê zarokên xwe barkiriye, zarok jî li rûyê bêwelatiya xwe. Rojekî heke gotinên min karibin welêt ji rûyê zarokan peya bikin, zarok wê welatekî ava bikin û ez û gotinên xwe em ê ji bêwelatiyê xelas bibin.